Beriya ku em dest pê bikin, em kêliyek bêdeng li ser giyanên pakrewanan, giyanên şehîda bisekinin. Efrîn dilê Kurdistanê, te deng veda li cîhanê, tu bû kerem bi tundî, bû paytexta berxwedanê. Em di qonaxek neh derbas dibin. Dijminê me ê har ê gog bê sînora nas nake li hember miletê me şerekî pir qirêj didînin. Bi tank, bi top, bê çekên qedexe bi ser me tînin. Bê go gê însaniyet guhê xwe bide me, çavê xwe li me binere. Pejbo wê dibê em çalakiya xwe berdewam bikin heta dawî. Heta ku ev însanê ku di xew dimane hişyar bibînin. Bibînin çawa însan li ber çavê wan tên kuştin, tê qirkirin. Însanê Tirk, leşkerê Tirk dîmenê xwe di seyarê şewitî de însanê me tê dişewitînin dîmenê xwe distînin. Bê ku yek ji wan his bike. Ev jî cihê mixabînê ye. Di adara Kurdan de hêzên radîkal û terorîst êrîşê Efrîna azad kir. Di nava bêdengiya jiyan û dewletên qaşo azadîxwaz in. Şervanan û her wiha gelê Efrînê berxwedan hilbijartin ta ku li dijî sedemkara û dagirkeran bibe berxwedana serdemê. 21 Adarê hezar carî bi xêr hat. Di dewrana biharê Newroz û cejna welat. 21 Adarê hezar carî bi xêr hat. Di dewrana biharê Newroz û cejna welat. Agir li deşt û çiya pê tije li çîvanî, li çar goşên Kurdistan dike şewq û xuyanî. Ew agirê dilê me, ew agirê dilê me pê tije diçî ezman, bersiva xwe da welat deşt û çiya û zozan.